Ez ji şivana dipirsim, ne şiv maye ne şevîn. Bêrîvana dipirsim, ne eşk maye ne evîn. Çi bûye welatê min, her tişt bûye êş, bûye birîn. Ez ji xorta dipirsim, ne temûrî ne tuncik. Ez gunda mêze dikim, ne kevire ne küçük. Cot û cobar mal bar kir, ne têr maye ne xwecik. Ez keça dipirsim, ne keziye ne kulî. Bûkên rûgeş dinêrim, ne rewş maye ne xêlî. Navên delal bûn tirkî, ne zînê maye ne têlî. Li kolana dinêrim, hemû vala hemû boş. Kewanî çûm bajara, ne hesk maye ne beroş. Tema zimana çûye, ne qelî ne keledoş. Xulexul geliyan nayê, nakişin çem û rûbar. Kaniyên şerbet miçiqîn, neherikin avên sar. Demsal tev reş girêdan, ne havîne ne bihar. Li camêra dinêrim, ne ebaye ne koloz. Siyar hemû hinda bûn, nabezin kehêlên boz. Li derdorê bêdera nabe duman, nabe toz. Kirasê xwe guhertin, ne şapik mal, ne şal. Ne zozan, ne guhir, ne hoka hok, ne galegal. Xort hemû derbu derbûn, tenê mane pîr û kal. Ez nizanim birano, gelo halê me çabe. Milletekî qedîmî ber çavan winda be. Bêxwedî, bêxwedan, bêzar û bêziman be. Îro warê Kurda orta û çav qele. Kurdistan awa nebû, zar û zêş tev dihele. Hewar Xwedê ey hewar, ser meda tê teşqile. Hewar Xwedê ey hewar, ser meda tê teşqile.